سنور پارێزگەها دهۆکێ پتر ji 5,000 kirêkaran lê kar dikin yên cora cor. Ew kirêkarên ku bûyne endam digel her heş sendîkayê me li Snûrê Parêzgeha Duhokê sercemê wan 26,203 ne. Afretê regezê mê evê kartên cihedkarî 307 ne. Yedbiyanî 7 ne. Ev ewnît ku bûyne endam digel me da. Ev sala 2018 da ji ber ku kariyê kêm bû û delîvên karî jî kêm bûn, ev henê jî kirêkarê ku giyanê xweş dest dayîn, cihê xweşhaliyê ku ev sala gelek kêm bûn, du kirêkara giyanê xweş dest dayîne û 12 birîndar bûyne. Lijnê sendîkî yê ku cihê karî hatîne pêkînan sala 2018 da 97 lijne ne. û arîşên ku geheştîne me sala 2018 da 232 ne. 186 hatîne çareserkirin û 44 jî mayne helavîstî bû sala 2019. Projeyên dabînkirî li Snûrê Parêzgeha Duhokê 6423 ne. Ji wan 446 sala 2018 da hatîne dabînkirin. Kirêkarên dabînkirî 14,656 in, ji wan 2,983 sala 2018 da hatîne dabînkirin. Kirêkarên biyanî 2,115 ne evê hatîne dabînkirî û ji wan sala 2018 da 751 in. Kirêkarên xaneshînkirî 154 kirêkar mehene xaneshînkirî, ji wan 2 kirêkar sala 2018 da xaneshîn bûyne.